Mücadeleye devam. Xebatkarên saxlemiyê ve gelek bajarên Tirkiye li İstanbulê ji dijî dijwarbûna şert û mercên kar û helîna dahata wan xwe pêşandan pêk anîn û daxuyanî dan. Xebatkarên saxlemiyê li ser banga Yekîtiya Doktorên Tirk û Odeya Doktorên İstanbulê bi pêşkiriya endamên Sendikaya Ketkarên Saxlemiyê li ber nexweşxaneya Perwerde û Lêkolîneya Samatya hatin cem hev û heta nexweşxaneya Fakülteya Tıbbeya Cerrahpaşa meşiyan. Xebatkaran di daxuyaniyê de diyar kirin ku ew nikarin di aliyê aboriyê de debara xwe bikin û nikarin heqê keda xwe bistînin. Bi berdewamî xebatkaran destnîşan kirin ku enflasyona rastîn ji sadî pêncî derbas kiriye û xwestin ku mûçeyên wan li gurveyekê werin dayîn da ku ew bikarin debara xwe bikin. Rêveberê Odeya Doktorên İstanbulê Doktor Murat Ekmez diyar kir ku ew ji bo daxwaza mafê xwe tevlî daxuyaniyê bûn. Wezareta Tenduristiyê li me xwe di dernakeve. Ji ber wê em dixwazin hem bijîşk hem hemşîre hem xebatkarên tenduristiyê lê xwedî werê derketin. Her roj hevalên me diçin îstifa dikin berva Almanyê ji bo bijîşkî diçin. Doktor Ekmez bi berdewamî anî ziman û got ku li Tirkiye sîstema saxlemiyê her ku diçe xirabtir dibe û wiha behsa sedemên vê yekê jî kir. Ji bo nixweşa jî rewş her ku diçe xirab dibe. Hedî însan nikanin mirov nikanin xwe muayene jî kirin bidin, nikanin emeliyatê xwe çê bibin. Her ku diçe sîstem ber ve şahetandinê diçe. Sedemên vê hene, sedemê xwe giring her ku diçe işte sistem bi peratê meşandin. Xestexanê taybet her roj hîn zêde tên ava kirin. Ku pergalê ana pergala tenduristiyê dimeşînin patronên nixweşxanê taybetin. Ji ber wê jî kedê me nabînin. Kedê me her ku dixwazin her roj dixwazin hîn erzan bikin. Em hem ber wê derdikevin. Endama Komisyona Odeya Doktorên İstanbulê Asîstan Doktor Merve Yıldırım jî dibêje ku li Tirkiyeyê di pêvajoya pandemiya vîrusa korona de pirsgirêkên heyî zêdetir bûn. Çünkü artık işlemeyen bir Ji ber ku êdî sîstema saxlemiyê têrî nake û êdî em jî têrî nakin, lê beramberî vê yekê tenê çêpik ji doktoran rahatiye lêdan. Em dixwazin daxwazên me yên aborî werin bicehanîn. Wekû ku hûn jî dizanin di demên dawî de di nûçeyên zemkirî de hatin diyar kirin û sinûrê hêjariyê wekî 13,000 lîre hate eşkere kirin. Lê niha her çi qas di medyayê de xuya neke ji mûçeyên gelek xebatkarên saxlemiyê dibin sinûrê hêjariyê de ye. Yıldırım di qedandina xaftina xwe de dibêje ku ji ber şert û mercên giran gelek xebatkarên saxlemiyê xwe dikujin û gelek ji wan ji berê xwe didin welatên din. û ew jî wek hevkarên xwe yên din daxwaz ji hikûmetê dike da ku şert û mercên kar werin başkirin û dengên wan werin bîstin. Min Botanî, Dengê Amerîka, İstanbul.